Prensîpa 22yemîn, Dersên ji peyvê dema ku em çêroka mezgîniyê dixwînin, divê em derbazî ku taybetmendiyê bi desthilatdariyê Xwedê ya gelê xava girêdayî ye ne fêm bikin. Gava ku ew bi îstidariyê xa nedan daxwaziya wî. Ev prensîp bi taybetî li ser sedemên girîng disekine ku çima Xwedê peyva xwe daye me. Xwedê peyva pîroz daye me û birayên paş û bûyerên xerab tê de tomar kiriye. Mînakên baş û mînakên xerab. Ma gotineke Polos li vir de namayê yekem de ji Konyariyê re beşa dehan de li ser vê prensîpêye xwe xand. Çimkî birano ez naxwazim ku hûn nizanibin ku bav û kalê me hemû di bin ewrê de bûn. Hemû di diyariya re derbas bûn û hemû di ewr û dawiyê de ji Mûsa ve amade bûn. Ev beşa behsa rewşa peyama kevn de dike, dema ku wî got, Di bin ewrê de mebesta wî agir bi şev û stûna agir ve roj bû. Ku rêberiya wan ku dema ku ew ji wetaya Mesirê derketin. Çawa Xudan bi mucîzeya xwe û hêza xwe eşkere kir dema ku wî deryayê sor vekir û ew derbas bûn. Ev vê yekê dil derketin 14 de dibînin, Polos vegeriya rewşa di peyama kevn de beşa Mûsa mirovan re got. Em hewl didin ku rewşa bifikirin. Ew li ber deryayê sor bûn û misyoneriya bi hemû hêza xwe eşkere wan dikirin. Ferîsiyan fikra xwe guhart û hewl dida wan li ser rûyê erdê paqij bikin. Ew diçûn ku derê Xwedê bi destê Mûsa pêxembertiya mezin da ku kerameteke ecêb kir. Hingî Mûsa ji xelkê re got, Netirsin, rawestin xilasiya ku Xwedan îro li we dike, bibînin. Çawa ku îro Misirê dît, hûn ê jî hêvî nikabin ku hûn win her û her bibînin. Xuda wê ji bo xwe şer bikin û hûn ê bigihînin bibînin. Xwedê deryayê sor parçe kir bi gelek awayên em Mûs di warê sorkiriyê de weke sempola cosa Mesîh dibîne lê em di dubare hebûn. Cosa Mesîh de jî di di nav xuyakirinê cuda dibîne. Ew helwestê di peymanê kevin de. Polos dibêje, Hûn ê yanê Îsraîlê eynî xwarinê, ronahiyê xwarinê û hemûyan jî eynî vexwarin, ronahiya vexwar. Li vir ew ê tiştên madî û bi tiştên nemadî re dike yek. Çimkî ew ê zindîkirina giyanî ku li pey wan dihat vexwandin û ew kevin Mesîh bû. Di vê gotinê de em dibînin ku Polos tiştê ku rastiyê bi giyanî ye, tevlihev dike. Bi rastî jî ev zinarê evê vexwarin bû. Lê yê ku Polos ji Konirsiyan re dibêje ev e ku xuyabûna Cûsa Mesîh di peyama kevn de bû. Yê ku di destpêkê ve hebû, ku peyva bû û yê ku her tiştê afirandiye yê ku di sedema yekîtiyê de hat îstiyadkirin, di nav me de jiyan e. Lê Îsa Mesîh her tim di nav me de siyemîn, Bav, Kur û Ruh û Pîrozê de heye. Lê pro pilam ev ê ku wan guh neda Xwedê, Loma jî ew taybetiyê Xwedê dibîne. Ew vê yekê di ayetê pêncan de dibêje, Lê Xwedê ji piraniya wan razî nebû, ji ber ku ew avêtine çolê. Gava ku golekê zêrîn diparêzin, ew bi rastî vegeriyayê pirtûkparestiyê, ev yek ji çiyayê Şangalê qewimî. Polos gotinên xwe berdewam dike û dibêje, Hineke ji wan pirtûkparast nebin, çawa ku hatiye nivîsandin. Celebî rûniştine xwarin û vexwarin. Paşê rabûn lîstin û rastiya ji wan re vehiştin dikirin. Îçar hûn ê bibînin ku wan bi jinên mobîl û zinyarî kir ku Xwedê dîwîn li ser wan kir. Gotineke din, û em zinyariyê nikarin Pawlos ji Korensiyê re weh got, Çawa ku hinkarî ji wan zindayê kirin û di rojeke din de 23,000 kes hatin bi rastiyê. Wan serî hilda ji Xwedê û Mûsa cudariyê kirin ku ev şandine çolê ku mirin mebest e. Polost ev ê ku em dikarin ji wan hîn bibin reflaks û biryarên xwe yên çewt dûr bikevin. Ev dîsa dibêje û em Mesîh neceribînin. Çawa ku hinkên ji aliyê hatine ceribandin û bi marên hatine hilbijartin. Weke ku hînkirina jî nayêlin û ji aliyê wênekên va hatine hilankirin. Ronahî nekevin. Bi rastî wan Mûsa û Hûranên cudahî kirin ku ew berpirsiyariyên ku Xwedê ecîzayê serokên serhiltidariyê ên Îsraîlê girtin. Dipeyive ku Xudan bi tevgerên gunehkirinên ên ku diçûn di dawiyên Xwedê ve mijûl bûbûye. Ji ber vê yekê wan Xudan ji bo hilweşandina xwe sûcdar kir. Polos dibêje ku ew hewce neke ku vê tengariyê xirab fêm bibe. Li vir namûyên hene. Polos di namaya Yûnanî de A Korîntî deh û şeşan de wiha dibêje, Û em tiştên ku ji me rûniştin mînak. Ev nayê wê wetayê ku Xwedê ew kirine van tiştan di serhiltidaniyê we de serweriya Xwedê û îmadariyê azadiyê û mirovahiyê têkiyeke. Lê em dibînin. Polos wisa dibêje. Û ev tiştê ji me re weke namûye çêbûne, da ku em li tiştên xerab nexwazin, weke ku wan xwest dawiya ezmana hat yê ku difikire ku radibe bila heye ji her ku nekeve. Ev yek ji wan dersên herî mezin ê ku em dikarin ji çêrûkên peyama kevn û nû hîn bibin. Serbilindî dikare rewşeke ku bibe sedema têkçûnê bifikirin. Li vir Pawlos ji peyama kevn li ser vê mijarê di meleyetekî pir girîng de ji şîreten dike. Lê di nav van hemî Mînakan nayê de ev namaya yekemîn a Korintî deh 13 de mizgîniyeke baş heye. Ji ji bilî ceribandina mirovan ku ceribandineke li ser wê de nehatiye. Hemû tiştên neyînî ji wan re bijîn. Ya ku hat serê zarokên Îsraîlê û teberiyê Xudan ji ber wan ev in. Lê wî ji wan re got, Ez dixwazim ku hûn bizanibin ku ezmûna tişteke mirovî ye. Tu ceribandinê li ser mirovan nehatine kirin. Lê Xwedê dilsoz e û ew destûra nade ku hûn ji îmadkirinê xwe zêdetir werin ceribandin. Lê em li ezmûna ev ê ku rêyeke xilasiyê ji bide we. Da ku hûnê wê rengiyê gava ku Pawlos ji Efresiyîn re nivîsî. Ew pir bala xwe dayê ku rê li ber çi ye. Ez nafikirim ku Korîntî di artêşeke de hûn bi bikaribin vê endamiyê fêm bikin. Efsayî ku di Mesîh de gihîştineke bû. Dikaribû van peyvan fêm bikin. Gava welat di namaya xwe de nivîsî. Di dawiyê de birayên min bi Xudan û bi hêza hêza wî û di hêz bin çekên Xwedê yên tiji û xwe bikin. Da ku hûn ê bikaribin li hember hêlayên Îblîs. bisekinin. Li vir wî mîna ku Efesiyan jê fêm dikin nameya xwe ji hundirê zindana Romya ji wan re nivîsî. Gava ku wî name û Efsiyan re nivîsandin bi leşkerekî Romyî zûncî bû. Bi îhtîmaleke mezin çavên wî li vir leşkerê Romiyê de dema ku van peyvan dibihîsin dema ku wî ev şahîde bi kar anî. Û ez behsa beşên vê çekên dikim. Weke namûye beşa xwe bi rastiyê vegerand. Anakolojî xwe rastiye şeytan têk dibe. Şeytan nikare rastiyê hilgire û ew dikare rastiyê bi kar bîne rastiye di peyva Xwedê de. Îsa got, Rastî ez im. Îsa perçeyeke ji çêrûkê me ye. Mertala rastedariyê li xwe kiriye. Ev helwest e ku awaya jiyaniye me ye ya di Mesîh de ye û lingên xwe bi hezaran mezgîniyê aştiyê bixin û ew windakir nekevin. Lê bela xwe em aşîtiyê ku bi Xwedê re heye û aşîtiyê ku di dilê me de ye. Aşîtî Xwedê nîşana dide. Hemî têkiliyeke heye ku em dibigihînin Mesîh. Hûn hemî jî têkiliyeke ku em bi Mesîh re di reveçûrinê de re heye. Bertal bawerî ye. Ew bawerî ye ku me ber bi rastiyê ve dibe. Lê di heman demê de ew baweriya ku ji me re dibe alîkariya ku bimeşe û şeytan têk bibin. Bertal îman helmet xelasiyê ku di Mesîh de parastin û helwestiya me ye. Şûrê ruhê û peyva Xwedê ye. Û paşê ew daxuyaniyeke pir rasterast beyî şekil zêde dike. Duakirin. Em parastiyeke ecîb hene ku Xwedê dixwaze ku em di Îsa Mesîh de serferaziyê bibin. Em dikarin çekên Xwedê yên tam li xwe bikin û sereketî bin û divê em ji îmadkirinê di peyva Xwedê de me hatine dayîn hîn bibin. Pirs ev e, Hûn dersên mezin ên ku ew ê ji çîrokên cûrengî ên mezgîniyê fêm bûne, çi ne? Ji çîrokan hen hineke me çaribû li ber parvekirina derbasên herî mezin ên ku di me nisreta pîroz de fêm bûne vekin. Ma em ê beşa hêja yên rastiyên hîn bibînin ku em dikarin di jiyana xwe de bi kar bînin. Dersa ecîb ku em ji van çîrokan distînin ev e, wekî xebera Xwedê dibêje yê ku difikirin ku em rawistin bela heya ji xwe hebe ku nekevin.